Kesên Efrîn, rabita Efrîn me 400 malbat derbazî Efrîn kir. Piştî wê hinek yanî vehesîn çêbû. Rastî gel bi azadiyê hesî, gel bi hinekî vehesiyê hesî. Li ser wê esasî ev çetiniya pir kesî hat. Zora pir kesî çû. Xwestin ew ew Newroza gi bibe ciyê çareseriyê, ciyê wekheviyê, ciyê azadiyê, ciyê selametiyê xwestin xera bikin. Hinek destên qirêj dîsa dirêjî Newrozê bûn. Bi bi hiceta wê alê ku li Kobanê hatî daxistin Tenzîmkirî bû yanî em pê hesîn ku çawa gel rê hatin ser riya Efrîn, navberê Efrîn û Helebê de qut kirin, hun însanên Efrînî îhane kirin. Ew destên qirêj ketinê xwestin vê rêkeftinê navberê her du aliya de xera bikin. Me wisa hîs kir ji ber ku ji her yalîkî ve ê ku radibî tenzîmkirî radibû. Ji alî hikûmetê de jî bi rastî hinek teqsîrê çêbû. Ji ber çi hinek teqsîrê çêbû? Emn el am tam bi erkê xwe jî ranebû. Yanî wanê ku dest dirêj kirin li ser wê gelê Efrîn, wê jinên Efrînî dibê ku bên muhesebekirin. Em dibê ku hikûmet hesêb ji wê kesnê ku ew gel îhane kirî û ew nirxên Kurdistanê ku pêlê kirîne dibê ku hesêb ji wan bê xwestin û ya lîkê din jî em wek Kurd di Newrozê de roja aşitiyê jiyan dikin, roja selametiyê jiyan dikin. Yanî ti zikreşî me li hember kesî nînê. Em ev Newroz emrê Newrozê 2600 sal e. Ne îro e, ne sed yanî daxê ku Newroz heye belkî ev gela gîl vir tune bûn. Fa em bi hêvî ne her kes bi erkê xwe re bê. Em jî wek Kombenda Efrîn li ser gelê xwe digerin, hîşyarî dikin. Ji ber ku xortên Efrînê jî gen bûn. Xortên Efrînê jî te dî hinek li Hesekê, li Qamişlo xwestin hicûmî meqerê Emnul Am bikin. Ê hew jî em wek kombend, wek rêveberiya xwe ser yanî giştî mudaxele kir, nehiştin muşkile pir mezin bibe. Hemû jî hişt ku gelek alîn hene ku îda ne ji berjewendiyê wan e ku ev ev aramî çêbê, ew ewlehî çêbibê, dixwazin tevheviyê çêbikin, dixwazin tim jî axaftina kînê di nav gelê Sûrî de bi hemû pêkhatê xwe bibê ji ber ku naxwazin Ku aramî bikeve Sûrî de. Hikûmeta demkî a Sûrî di ezmûnekê de ye. Gelo karê vê ezmûnê xwe derbas ke, karê ewlehiyê û aramiyê, karê kesên ku zêdegaviya dikin ceza bike. Dijminê ê ku naxwaze ev entegrasyon çêbibe, ev pêvajo bigihe serî, li xelekek zeîf digere. Ew xeleka zeîf çi ye? Têxe hesabatê xwe û vê entegrasyonê xera bike û van tiştana hinekê xera bike. Ji bo vî hawî dibê ku mere hişmendiya me jêr hazir bû û amade be. Ev yek îro ro em dibînin di dema Newrozê de, di vê dema Newrozê de hinek bûyer çêbûn. Mixabin.